Vêca ka em bi rastî bizanîn ka baş e an xirab e, aya rê sextekariya vediket yan venaket, ew dengderê tê dengê xwe didet piştî hingî bi çi mîkanizm dê karta dengdanê heta 48 demjimêran ji kar kevîtin heta ku kesekê dî neşêtin bi heman kartê dengê xwe bidet ev e pirseke dî ye û dê bersiva van pirsan ji hêjaya Îmad Cemîl Serokê Tîma Medyayî ya Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Iraqê ji Bexdayê bipirsim. Hêjaya Îmad tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev biryarên herî dimahiyên komîsyonê dayî ji ber çi bûn hew biryare dan? Sebeb? Belê, silav li we li bînerê Kurdistan 24 komîsyon ew biryar derxistiye û ji bo hilbijartinên bê ji ber ku komîsyonê ew hibera ku bi kar tîne ji bo hindê bi kar tîne da ku tu kesek nekarê dubare dengê xwe bide herwiha lê niha Komîsyonê pişt bi teknolojiyeke nû girê daye ji bo birêvebirina wê hilbijartinê ku ji ber ku niha karta bayometriyê cihê wî merekebî girtiye an ku wê hibirî girtiye û kesek nekarîtin egê xwedanê her kodekê bayometrî nikare li du cihan dengê xwe bide lewma pêdivî bi wê merekebê naket. Û ji bo hilbijartinên bên jî wê piştê bi van bi vê tomara bayometriyê girê bidin û roleke kara û aktîf jî heye û hatiye taqîkirin û ezmûnkirin û em komîsyon ji destpakiya bayometriyê piştrast bûye û ew biryara day jî piştî dîrasekirineke hûr ji bo çalakiya wê tomara bayometriyê derxistiye û li sala 2000 û me dît ew ewên ku kêşeyên ji pencemûrê jî ew pirsgirêkên ji pencemûrê ji bo xelkî çêdibûn gelek xelkî mafê dengdanê jê hat standin û lewma niha karta bayometriyê cihê wê digire. Ê baş e hewa pêştir digotî merekeb yek ji wan rêkare ye heta ku komîsyon rêgiriyê li sextekariya biket. Nûke hînê dibêjin me merekeb rakir heta rêgiriyê li sextekariya bikin. Kîjik rast e? Na. Em wê dikin ji ber ku hind rêkar hene ku yên bihêz in û rêgiriyê li saxtekariyan digirin bi zêdetirî wan rêkarên bi rêya hibrî dihatin encamdan. Wekî çi? Da ku xwe ji dubarebûna dengdanê biparêzin, saxtekar ew hilbijartinên ji niha pê ve em behs dikin di rêya karta bayometriyê de tête encamdan û tu kesek nekarî biçî dengî li ciyatî kesekî dî bide û proseya Hilbijartina ya dengdanê radiweste piştî 72 saeta û ew ew rêkarên ku em digirîne ber bi rêya kartobayometriyê şûna wê pencemûrê digirî û şûna wê hibrî jî digirî yên ku di hilbijartinên berê de dihatin bikarînan weke min behs jî kir teknolojiya niha piştevaniya wê sîstemê dike. Û her wiha me kamêrên çavdêrî hene di nava bingehên dengdanê de, di wêzgehan de û tomarên dengderan jî me hene ku navê wan tête tomarkirin bi rêya elektronî hem bi rêya destî jî. Ji Îmad hindek layanên siyasiyên Iraqî ji hilweşandina merekeba hilbijartinan nerazî ne, kî ne ew layan û bi çi mîkanîzmê nerazîbûna xwe gihandiye komîsyonê? Çi aliyekê siyasî niye ku berhelistiya encamdana hilbijartinê kirbîtin ji ber ku ew prose proseyeke yasayî ye û Me negot hilbijartina, me got li ser biryara komîsyonê nerazî ne. Li ser biryara hilweşandina merekeba hilbijartinan nerazî ne û dibêjin ev biryara rêxweşker e bo sextekariyan. Kî ne ew layan? Yê ji biryara hewe ya dumahiyê ya komîsyonê nerazî û bi çi rengî nerazîbûna xwe gihandiye hewe? Belê, lêre min têbîniyek heye ji bo birayên bereya Tirkmanî û di rastiyê de dema ku em rekarê xwe ron dikin û xweya dikin û wan jî wê bawerî li bal çêbibîtin û ew dibêjin ji ber wan digot ji ber ku renge saxtekarî bête kirin lê hûrgiliyan ger me dane wan ew jî wê qenaetê bikin ku em serrast. Ji Îmad heta nûke çend kandîd ji ji proseyê hatîne dûrêxistin û li kî ve eger behsê Herêma Kurdistanê bikê hejmara wan çend e û sebebê dûrêxistina wan çi bûn? Helbete ji destpêka destpêkirina proseya hûrgiliyan ve 46 kes hatine dûrxistin ji ber ku mercên xwekandîdkirinê tê de nebûyne û em her wiha ji bilî wa jî 11 kesên dîkenê ku wan saxtekarî kiribûn di birwanameyên xwe de û bi bawernameya bakalorisê xwe tomar kiribû lê de xweya bû ku tenê wan bi bawernameya amadeyiyê heye û her wiha hûrgiliyên dîke in jî ku ew mercên ku di kandîdan de hinek pêdivî bû tê de hebin tê di hemûyan de nebûn lewma ji bo kandîda û ta niha jî Hûrgilî û anku dîvdeçûn berdewam in, tedqîqkirin berdewam e, wirdbînîkirin berdewam e û ji bo ku çi pirsgirêkek çênebît ji aliyê yasayî û ji aliyê emnî jî ve û ji bo hemû kandîdan gerek e ew merc tê de hebin. Baş e kengî proseya pêdana hejmaran bi kandîd, lîst, part û hevpeymanan dest pê diket û bi çi mîkanizmê ye? Belê, roja pêncî a Tebaxê komîsyon proseya tîrûpişkan encam dide ji bo rîzbendiya kandîda û hizb û herwiha pêkhate û hevpeymanan jî û wê bi rêya merkezî bête encamdan û nûnerên hemû pêkhate û hizb û hevpeymaniyên siyasî jî wê amade bin ji di proseya tîrûpişkan de da ku ew bi rêyeke rastewxo di rêya şaşeyan jî de em ê pexiş bikin da ku çi gumanek nemînît û rêzbendiya wan kandîdan jî em ê belav bikin bi awayekî Ji Îmaz Hewa gotî 46 kandîd heta nûkê hatîne dûrêxistin ji ber egerên cuda. Çend ji wan kandîdan li ser lîst û part û hevpeymanên cuda yên Herêma Kurdistanê ne. Li di rastiyê de em tu kesekî destnîşan nakin ji ber ku tu dizanî ku em lê li hemû parêzgehan ew 46 kandîn kandîd hatine dûrêxistin yên Iraqê bi giştî em naxwazin ku em teşhîrê bi kesekî bikin. Ew li Bexda 14 kes hatine dûrxistin, tevaya wan ser bi aliyekê diyarîkirî bûn lê em nekarin belav bikin û neşir bikin û min di rastiyê de di hûrbînan hûrbîniyan jî de em me têbîniya wê yekê nekiriye ku em hestên kesatiyên ku Herêma Kurdistanê teşxîs bikin anku destnîşan bikin bêjin ew hinde kes e Hatine dûrxistin li ser qewareyên Herêma Kurdistanê. Hejmara dimahiyê û pirsyara dimahiyê ege bo me bê jî bi giştî çend kesan mafê dengdanê heye, çend kesan karta bayometrî heye ku dişên beşdar bin. Belê, li gorî yasaya 1900 2018 ku sala 2023 hatiye hemwarkirin, proseya di rêya karta bayometriyê de ew ê ku hatine tomarkirin, ew ên ku Du 21 milyon kes zêdetir a niha mafê dengdanê heye. Û ewên ku niha kartên xwe nû vekirine zêdeyî du milyon kesan e û di manga Eylûlê de wê amara tevahiya wan navendan bigihîte destê me. Gelek spas hêjaya Îmad Cemîl, Serokê Tîma Medyayî ya Komîsyona Bilinda Hilbijartinên Iraqê ji Bexda.